Esaretî malan, esaretî malan, ezê van kir desmale, ezê van kir desmale. Piştî dîrokeke dirêj ji kar, xebat û xizmeta doz û hunera kurdî li Rojavayê Kurdistanê, bi taybet li Kobanê û gundewarê wê, bejneke bilind ji bejnên Kobana Rojavayê Kurdistanê û hunera kurdî ji nav me bar kir. Roja çarşemê pêncê Tibaxa sala 2020ê hunermendê geleriyê navdar û kemanjenê Kobanê yê yekem, Mihemed Xelîl Xazî ango Mihemed Duman wekû tê naskirin, piştî nexweşiyê û derdê dûrbûna welêt ji encamên şer û kuştin û komkujiyê û teror û koçberiya bi ser Kobanê de hatî, xatir xwest û li Îstenbolê koça dawî kir. Hunermend Mihemed Xelîl Xazî yekemîn kes bû li Kobanê dest bi kemanjeniyê kir. Folklora kurdî strand û bi kemana xwe mozîk jenî. Mihemed Xelîl Xazî bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê sala 1929 an ji dayik bûye. Li Helencê, Çobê, Kaniya Mirşidê, Kaniya Ereban rûniştiye û geriyaye. Li gel hunermendê navdar Ebdulbaqî Xido di salên hefteyî de ji sedsaliya borî strandiye û kar û xizmet kiriye ta ku koça dawî kir ku navborî jî li Kobanê sazbendê wî bû. Her wiha li gel hunermendên navdar Elî Tico, Cemîl Horo, Seîd Ko, Seîd Merwan, Gulbahar û Şêrîn ji Herêma Kurdistanê kar û xizmet kiriye û li gelek bajarên Sûriyê û li gel hunermendên navdar kar kiriye û pêşkêş û serkêşiya muzîkjenan ahingan de di nav de li Lubnanê kiriye. Duman temenê xwe ji xizmeta huner û kultûrê kurdî re terxan kir, gelek ahingên Kobanê, Gund û gundewarê wê li dar xistin ta bi çend nifşan li ser deng û stran û mozîka wî dîlan girê dane û şahî ketiye di dilê wan de. Di civatên axa û begên deverê de jî her dem amade bû, hezkiriyên wî pir hebûn. Ji stranên ku Duman awazên wan çêkirine. Derwêş Memê Alan, Cebelî, Delalê Milanî, Bêmal, Seyd Ehmed, Delala Qîzkan. Hunermendê geleriyê navdar Mihemed Xelîl Xazî beriya barkirina xwe bi zêdetir ji deh salan pên wî seqet bûn, guhên wî jî giran bûn, bandora temen lê bûbû, nema karî kemanê bijenîne, tenê ma ew dengê Kobanê resen. Wek henasedanekê jêr e. Beriya ku mirin wî ji nav me bibe û birevîne, bi dilekî şewat dê kurte vedyoyekê de hembêzkirina gelê Kobanê û siruşt û axa wê xwest bi tenê carekê beriya xatiran bixwaze hembêz bike. Xwest ku çavên xwe bi dîtina zêdê xwe li Kobanê bironî bike. Miletê min ê Kobanê re yek bi yek, biçûk û mezin, ji giya re. Ez çavê wan ramûsim. Min re nan û xwê helal kin. Min jî helal kiriye, min re wana nan û xwê li min helal kin. Ê ehlê Kobanê. Ez heyrana çavê wan me. Hêviye belkî înşallah berî mirinê ez we bibînim. Nizanim. Ana ez çiqas ez dibêm ke ez mirim min bibine Kobanê. Heriyê Kobanê heriyê me ye. Hunermend û muzîkjen Mihemed Xelîl Xazî, stûnek ji stûnên huner û folklor û kultura kurdî li Kobanê û Rojavayê Kurdistanê bû. Bi barkirina wî, huner û ofîsa muzîkjen, stranbêj, xebatkar û kemanjenekî pirhêja ji dest da û serbarî barkirina her du hunermendên mezin yên navdar Seîd Yûsif Seîd Gabarî, Rojavayê Kurdistanê û hunera Kurdistanî di sala 2020 an de huner û hunermendên xwe yên xwedan behremendiyeke cuda û astbilind di hunera xwe de ku pencemoreke qet nayê jibîrkirin ji dest da, lê deng, stran, muzîk û awazên wan dê her sax bimînin ta yek Kurd heye. Elî Omer. Em pir in gelek pir in teyrekî bazî hur in. Eger em hevdi bigirin qet çav me nabirin. Silah quwet şûrê xwe gî bi peran dikirin kanî Kurdistan. Şêr û piling Kurd şêr û piling Kurd.